Em xêrhatina hevalên xwe dixwazin. Taybetî çavê malbata me, çavê gelê me, çavê hevalbendê me ronî be. Aqûbetî serê hevalê me teveka. Ladinê jî gele saziyê me, navçeyê me, dem Partî, siyasî alana me, hevalê me, malbatê me, hevalê me pêşwazî kirin. Em ser navê komela malbatê girtiya em spasdar in mala we hezar carê awa. Em dixwazin hevalê Bahadîn çend nêrînê xwe me re payê bike fermo. Heva jî da xuyakirin tevayê ser sere ser çava re hatin. Bi rastî rojekê ha ji bo min kêfxweşî ye di nava gelê xwe de cîgirtin ji bo me kêfxweşîkî mezin e. We zehmet kiriye heta vê derê hatine. Wek heval jî dizanin, heval hogir jî dizanin di welatê me de îro pêvajoyekî nû dest pê kiriye. Helbet derketina me rojekî xweş e, ciyê kêfxweşiyê ye. Lê belê îro bi sedhezara gelê me koçber bûne. Gelek heval hogirê me di zindana de ber xwe didin. Bi taybetî jî rêberê me jî bin dest de ye. Heta rêberê me azad bibe, heta hevalê me azad bibe, dê têkoşîna me me berdewam bike. Bi vî bîr û baweriyê ez xêrhatina we teva dikim. Heta niha me bi serbilindî ber xwe da, em serbilind ketin van zindana, îro serbilind ji zindana dertêne. Ji îro şûnda jî dê têkoşîna me vî astî de berdewam bike. Cara din çi bi xêr hatine ser serê min, bi xêr hatina partiyê me.